Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Buşra Hamid bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Guhdarên hêja di xeleka me ya vê hefteyê em mêvandariya jinekî ji bajarê Dêrikê ye wê ji me re behsa rewşa jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê bike. Destpêkê em xêrhatina te dikin. Serçava xêrhatin hele sala. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Navê min Sena Diham Elî ye. Ez endama Meclisa Zagonsaz ya Kantona Cizîrê me. Niha di beşê jinê de ez kar dikim nav meclis de. Belê te weke jinekê li Rojavayê Kurdistanê îro rewşa jinê te li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dibîne? Bi rastî bêjin jin ji berî mesela şoreşa Rojava çawa bî û niha gihaye mesela çi qonaxê bînin Gavek gelek mezin hatiye avêtin. Ew jina ku ne dûîr li halê xwe meselen şareekî de derekî de meşe em niha dibînin YPJ ye em dibînin asayîş e. Ew jina ku reya wê heta di malê de neyî. Niha bîne hevserok, bîne hakim, bîne siyasetmedar yê ku cihê qerarê de dimînin. Ber vê yekê em dikarin bêjin ku ku jina rojavayî gihaye astekê ku dikarê êdî bê pêşeng ji jinê cîhanê re ne bes jinê em bêjin rojava re an jinê sen beşê diyê Kurdistanê yan jî Rojhilata Navîn. Jina Kurd bûye pêşeng ji jinê cîhanê hemî re. Em dibînin mesela berî demekî jinên Tûnisî, Misrî hatin daxwaz kirin ji jinên YPJ ku va biderbînin ser mesela beşê eskerî, beşê îdeolojî. Em dibînin mesela jinên cîhanê tên vê dê perwerdê xwe dibînin. Mu'temeratê ku çêdibin Kurd Kurd tê de bîne pêşeng û nexwestin jina Kurd çi mu'temerek li derekî çêbê te dibînî nû jina Kurd tê de evek feal yanî quwetek feal tê de tevlî dibê. Ew ya ku siyaset dimeşînî siyaseta mesela ya ku niha Rojava de dimeşî. Em wek niha dibînin Hevala me Sînem Mihemed diplomasiyeta ku ser asta cîhanê hemiyê niha ew dimeşîne. Çi dewletê lê tu dibînî ew li wê de ye. Siyaseta siyasetê dimeşîne. Dengê Kurda digihîne cîhanê hemî. Ew jî jinekî Kurd e. Xwe pêş xist, pêş xist heta giha vê astê ku niha dikarî dengê me Kurda û dengê me jinê bigihîne cîhanê hemiyê. Belê di nêrîna te de çi ji jinê tê xwestin îro ku xwe pêş bêxe. Tişta niha jinê tê xwestin ku jin xwe nas bike destpêkê de. Ez bawer dikim hên jin hemî em bijin jinê me hemî xwe nas nekirine, heqîqeta xwe nas nekirine. Nizanin çi taqet li cem jinê heye, hê nizanin û jin dikarê çi bike. Em gelek jina dibînin wextê dibînin wê asayîşê ma jin û asayîş an ma jin û mesela YPJ Digotan jî heta digotan mama ka jinê bikarê çi bike? Tişta zilam nekarî jinê herê meselen beramberiyê bi DAIŞ re bike. Bes me dît eksê vê tiştê çêbî. Me dît Arîn Mîrkan çawa ew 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 berxwedana hevala Arîn Mîrkan li Kobanê ka çi astî yanî navê wê êdî bî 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 tirseke ji ji DAIŞ re. Ew jina ku heqîqeta xwe nas bike ew jinê bikarê gelek tişta bike. Wek me gotiye jinê me hê hinek jê hene hê xwe nas nekirine. Huriyet xelat fêm kirine. Hineka jî azadî xelat fêm kir. Hineka jî azadiya xwe dît got bes ino cilê bi bijim bi keyfa xwe xwe kê ji derveyê mesela adetê civakê. Dît ku bi dengê xwe yê bilind di her derî de xwe bidê xuyakirin. Azadiya xwe welê dît. Azadiya xwe dîte ku mala xwe beredayî bihêlê. Em dizanin ino jin pêşeng e di her tiştî de. Jin jin wê her tiştî bike bes tişta ku ku tê ser milê jinê jî zarok e. Zarok ew in bingeha ku em bêjin wext ev şoreşa me wê ser bikeve. Ev şoreş wextê ser ket wextê em em bikevin di warê emelî de ew zarok nê bi terbiyet ji me re dibin. Ew zarok nê jêhatî ji me re dibin, zarok nê ku bikarin ev ked û emeka ku hatî kirin, ev xwîna hatî rijandin ha ji wê xwînê hebin, muhafazê ser wê xwînê bikin. Zarok nê azad bin, xort nê azad bin, keç nê azad bin. Nêrîna te de azadiya rast çi ye? Azadiya rast di fikir de ye. Ez azadiya rast di vir de dibim. Di fikir de ye. Di welatparêziyê de ye. Tu çiqasî bikarî tu welatê xwe tu biparêzî ez dibînim azadî di vir de ye. Azadiya jinê di vir de. Jin xwe nas bike. Jin bizanê jin çi bî. Jin çi bî û dikare çi bike. Em zanin jin em em dibêjin nîvê civakê em jin nisfil mujtema. Bes niha tê xuyakirin jin civak hemî ye. Jin malê dimeşîne. Zarika xwe dike. Jin ket siyasetê siyasetê dimeşîne. Jin mil bi mil zilam re şer dike. Jin niha bûye her tişt. Jin bûye her tişt. Jina ku xwe nas kirî, heqîqeta xwe nas kirî, niha bûye her tişt. Yanî karî xwe bi tê xuya kirin. Bes em dibînin beşek em dikarin bibêjin yanî ne ne civak hemî gihaye vê astê. Hê gelek tekoşîn divê ku jinên rojavayî hemî bikin vê astê. Belê çi astengî dikevin pêşiya jinê? Astengî ku dikevin pêşiya jinê jin bi xwe ye. Yanî yê ku li hember jinê disekinê jin bi xwe ye mixabin. Tu dikarî ji me re bide xuyakirin çawa jin û. Meselen dernade ku jinek meselen derkeve ji berî niha ji berî şoreşa Rojava em behsa wê bikin ji berî şoreşa Rojava jinek ku derketiba ku karekî siyasî kiriba ku tiştek kiriba ya ku li hember wê derdiket jin bî ya ku ser wê diaxivî ya ku nebaşî ser digota ku ew kar ser nekevê Jin bî. Digot kafek ava hanê fêd nake mesela pîşa zilama dirûyînê diştexilê. Ev jina hanê fêd nake bi mil mil milê zilam re derdikeve çê kar dike. Belkî zilam ew tişt nedigot bes jina digot. Astengiya herî mezin ya ku diketa pêşiya jina xebatkar, jina ku xwe fêm kirî ew jina ku hê heqîqeta xwe fêm nekirî. Rewşa jinê niha em bêjin niha di astekî em bêjin em dikarin bêjin 75% pêşketiye. Ne bes Rojava. Em dikarin behsa beşên dî jî bikin. Jin gihaye astekî êdî dizanê quweta wê heta ku dê heye. Êdî dizanê wê quweta xwe bike di warê pratîk de, dikarê di warê emelî de pêk bîne. Quweta jinê Ez dibêjim bêhidûd e. Jina ku bixwaze bike, kar bike, quweta jinê bêhidûd e. Hidûd ji quweta jinê re nîne. Quweta wê ya cesedî heye. Ku xwe bîn di quweta ya cesedî gelek heye. Gelek dibînin ino jin ewqas nazik e, nikare tiştekî bike. Na na rast e. Jin dikare gelekî tiştî bike. Quwetekî cesedî cem heye, quwetekî fikrî cem heye û ser quweta wê ya atifî. Yanî ew quweta wê ya atifî dihêlê ku xirabî çênebe. Dera ku jin tê de be. Li wê derê xirabî jî em bêjin çênabe. Yanî ew ew silta nîne, ew silta ku reya xwe fir dike. Demokratiyet heye. Dera ku jin tê de hebe demokratiyet tê de heye. Belê li gorî nêrînê te civaka me kurdî ew jî ne civakek yanî ya zelama ye. Civaka em bêjin civak bi şekil am ya zelama bes civaka me ya kurdî xuyayî bî mesela em bêjin ji berê heta niha civak destpêkê de ya jinê bî. Destpêk de civak civaka jinê bî. Ew jina ku zîraet pêş xist. Jin xwedî vê qatiştê bî. Niha jin dîsa xwe tîne wê wê astê ku bibe êdî dîsa afirînerê jiyaneke nû. Wek em zanin jî jina kurd berê de min milê zilam kar dikir. Pêra sibê derdiket heta êvarî pê re vedigera malê. Yanî di çandiniya erd de, di rakirina mewsim de, di di heta di bêrîvaniyê de yanî mesela gelek stran ser vê tiştê jî hatine gotin. Yanî mesela jin terbiyeta heywan û tiştê welê de. Yanî jin her kar hemî kirine. Ji belê şixulê malê û zaroka, şixulê ji derve kiriye û şixulê malê û zaroka jî kiriye, ketiye di nav siyasetê de. Bes çawa? Ez em bînim mesela ev hukam û ev mîr û ev evîtî daîmen re'ya jinê xwe dixwesta. Nêrîna herî rast bîkûniya jinê ye. Bes yê derdiketa û ew nêrîn derdixista ji alemê re kê bî? Islam. Jin dîsa hat çewsandin. Yanî dîsa mafê jinê dernekete. Yanî wê jinê nekarî ew xwe derkevê bêje mesela ev kar gerek welê bê an welê bê. Dîsa bi navê zilam. Yanî çi tişta jinê kiriye zilam re hatiye hesibandin. Ji ber dayîmen her zilama xwestiye jin di bin sawa de bê, di nava wa de bê. Di navê îslamtiyê de jî gelekî ser jinê hat şixulandin. Jin heram e dengê derket, jin heram e bi xwe ye di nav alemê de. Jin bi navê ino cena teht eqdam el ummahat, qenbil qewarîr û ev gotinê ku jina re hatîn gotin. Ev gotin ji we re hatin gotin, bes jin pê razî bê û bi halê xwe razî bê û bi halê xwe yê ubûdiyetê razî bê. Gotinê welê jê re welê zeyînandin gotinê de ji ber jin pê bisekinê. Bes heqê jinê ne ev jin ne welê ye. Yanî em nikarin jinê va va herdu gotinayê bisekinînin. Misilmantiya şaş gelek tehdayê li jinê kir. Piştî lêkolîna, piştî fiqh xwendinê, piştî va rastî niha pêşiya çavê xwe dibînin û dibînin ku ku îslam Destê zilama hatiye nivîsandin. Ji ber berjewendiyê zilama werin parêstin. Ku dîsa jin ma bin ava zilam de. Ma bin siha zilam de. Ew gotina dibêjî jin ji min dil'u recul yanî hêlişt ku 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 daîmen seytara zilam li ser hebê. Ew er-rîcal qewwamûne alen nîsa. Çima rîcal qewwamûne alen nîsa? Xwedê ez ez dame tu dayî. Aqil daye min, aqil daye te. Quwet daye min, quwet daye te. Bes ev bêjin mecal nebî ku ku werê derxistin. Ji wê zilma ser jinê mecal nebî werê derxistin. Daîmen jin dima bin destê wa. Tu nikarî vê bikî, tu nika vê bikî, tu nika vê bikî. Belê em dikarin bikin, çima em nika bikin? Wek destpêkê te me gotiye em niha dibînin jinê me li serê çiya dirajin bar wek wa wek xorta. Em bînin jinê me li vê dê dirajin sîlah. Sîlahê herî giran vê dê jin bi kar tînê. Yê ku himberî DAIŞ re dibê yê destpêkê himberî DAIŞ re bê jin e. Yê ku ev qe berxwedanî kir jin e. Çima nikarî? Jin dikarî her tiştî bike û jin zilam bêhtir dikarî. Yanî quweta jinê di her tiştî de heye. Lê mixabin mujtemeyê me ket bin tesîra îslamê de. Û ev tişt jî ser jinê pêk anî. Lê dîsa jî em bêjin hê em bi xêr û silamet in yanî niha em mujtemeyê kurd dîsa jî hin adat nê me hebîn ku hinek qîmet dan jinê. Lê nêrîna te de zilamê kurd alîkar e bi jinê re? Zilamê kurd em dikarin bêjin ku ji zilamê meselen netewên dî bêhtir alîkar e bi jinê re. Yanî zilamê me kurd vekirîtir in. Bi hukmê adatê me yê eşîrtî, yê gundatî, di gunda de ew ew welê hişkbîn zêde nebî. Mesela em bînin gor adatê meselen ereba wa jin ew qas got nayênî ne, jin eybe derkeve nav zilam. Cem me mesela nav kurda de nebî. Vekirî bî yanî mujtemeyê vekirî bî jin û jin û mêr bi hev dûr e meselen her tişt dikira meselen. Karê ji derve dikiran mesela wek me gotî mesela bevdûra çwan karê ji derve dikiran wek çandinî wa heywan û tiştê welê. Fehêlişt ku jina kurd hinekî yanî istiqlaliyeta wê hebê. Hinekî hinekî pêşketîtir bî jinê mesela em bêjin beşîtî yê ku yê ereb mesela em niha nav ereba de jiyan dikin. Em bîn ku jina kurd ji jina ereb bêhtir pêşketîtir e di vî alî de. Zûtir ew û zûtir wext demê ku ev şoreş dest pê kir jina kurd êdî bê pêşeng. Ji bêhtir ji jinê mesela em bêjin mesîhî an jinê ereb. Yanî jina kurd erdiyek ya wê hebî. Yanî muheyye bî ji pêşketinê re û ve em dibînin jina kurd gelekî pêş dikeve û wê hê jî pêş bikeve û wê bê pêşenga cîhanê hemî. Belê gelek cara tê gotin jina du kara dike ne serkeftî ye. Nerîna te di çi ye? Ez dibînim ne rast e. Ne rast e. Ya ku bizanê wextê xwe binazmînê wê serkeftî bê. Çi mana? Her tişt tenzîm jê re divê. Yanî wextê yek wextê munezem bê. Yek zane bê bizanê çi divê. Yek ku bizanê çi divê, ne ku jina ku nezanê çi divê. Ev her diherê wir diherê bes bivê xwe isbat bike. Ne ya ku bizanê çi divê bi debit. Wextê xwe binezmînê dikarê du kara sê kara jî bike. Dikarê dikarê malê jî meşînê û dikarê em bêjin wezîfeta xwe ya ku xwe mesela madiyen mesela xwe istiqlala xwe madiyen jî bê bînê ku karekî werê jî bike û dikarê karê xwe yê siyasî jî bike. Û em dikin jî yanî. Ez yek jê me ez malê dimeşînim û ez karê xwe mesela ez mamoste me jî. Ez karê xwe yê mamostetî jî dikim û ez karê xwe yê civakî jî dikim. Mesela endamê meclisê me ez karê xwe yê meclisê jî dikim. Dikarim bikim çima ne? Tu dikarî tewafiqê navbera mala xwe û karê xwe de bikî? E, dikarim bikim. Bes ev tişt ser çi dimîne ser wek me gotî mesela hinek jin mesela ew va xwe xelat fêm kirine, huriyet xelat fêm kirine. Fêm kirine ku derkevin nema vegerin malê mesela bi wacibatê xwe yê malê ranebin. An ew jina ku huriyeta xwe dîtî bes ino li dijî zilam derkeve. Û divê zilam jî alîkar be. Divê zilam alîkar be yanî ew jina ew jina zane bê bi zilamê xwe re yek bê. Yanî wextê ez û zilamê xwe yek bin wextê me zanî em tensîqê bikin di neqeba karê hevdû de çima na ez bikarim her tiştî bikim. Yanî çawa ew misen derdikeve şoxlê xwe dike ez jî derkevim şoxlê xwe bikim. Maliya me her dikane, zarokî me her dikane. Jina zane bê wê welê bike. Yanî jina bêjin bixwaze bike û zane bê wê bikarê bike. Tiştek pêşiyê nasekine. Bes îrade hebe. Wextê îrade hebe her tişt pêk tê. Belê di nêrîna te de azadî li pêş jinê vekiriye? E, azadî vekiriye. Gelek derfet êdî derketine ku jin xwe tê de bibîne. Niha li Rojavayê Kurdistanê gelek derfet hene. Jin derfet hene ku jin were perwerdekirin, jin were pêşxistin. Em dibînin gelek akademiya divebîne bes ji perwerda jinê re. Bes ku jin xwe nas bike, bizane kî ye û çi ye û çi dikare bike, ew quweta li cem wê heye derxe meselen warê emelî, warê pratîkî. Em dibînin gelek munezematê nîsaî ve çêbîne li ser evê jinê, li ser meselen halatê jinê disekinin, li ser tewîya jinê disekinin. Jinê ku ku hê bindest, jinê ku hê xwe nas nekirî ser wa disekinin. Di hemî aliya de dibînim vekiriye. Yanî pîşe jinê rê êdî vekiriye û em jin gelek jî. Qasî dî derfet tên jinê re tên Spar nakim ji jinê cîhanê hemî re hat. Jina Kurd re gelekî derfet niha derketiye ku xwe pêş bêxe. Daxwaza te ji jina Kurd re îro çi bike ku xwe pêş bêxe? Berî her tiştî jina Kurd gerek xwe di warê ilmî de xwe pêş bêxe. Yanî xwendin. Berî her tiştî xwendin. Jina xwendevan ew jin zane ye. Jina xwendevan û kar dike. Yanî madîyen îstiqlaliyeta wê heye. Û jina ku îstiqlaliya wê madî hebe ew jin tehdayî zû nayê ser. Ji ber zilam tibkînekî di aliyê madê de destê wê digirê. Dimîne bin dest. Ji aliyê madê ve jin dimîne bin dest. Ew jina ku ku xwendin xilas kirî, karek wê xwendinê kirî Em dibînin wedayê ne wek wedayê jina nexwendevan an jina ne karker e. Yanî îstiqlaliyetek ya wê heye. Îslam nikare di ava wê de meselen tehdayî ew di wê tehdaya zêde lê bike. Ji ber vê yekê daxwaza min ji her keçek kurd re dev ji xwendina xwe bernedê. Em dibînin êdî gelek keçê me hene an gelek malbat hene keçê xwe zû dizewicînin di vê şoreşê de. Hinek dibêjin ino barê me giran e em nikarin keça zê zû bi zû xweyî bikin. Mutetelebatê keçika gelek in ve wa zû dizewicînin. Hinek dibêjin keç bela ne. Bila herin mala mêrê xwe çêtir e weda nexweş e nizanin çi bi serê me tê. Hinek nikarin wa xweyî bikin meselen êdî li cemaeta nikarin wa xweyî bikin. Di nêrîna te de ev tişt ne şaş e? Di nêrîna min de gelekî şaş e. Bi we de xelas wê welê bê. Yanî ew ê ku ser zarokê xwe tirsin ji mirinê, ji her tiştî. Em bînin xortê me wextê diravin diçin ser sînora ew dibin. Ser sînora hinek tên kuştin. Ser li nav ava de tên fetisandin. Jiyan naseknê. Yanî jiyan berdewam e. Eger ji mirinê tirsin mirin her derî heye. Ve ku jin xwendevan bê wê welatê me hê rengîntir bibe wê hê pêşketî bê. Ji ber ev welat wê niha ser milê xwendevana were ava kirin. Niha xwîn tê rijandin em welat distînin lê avakirina yê vî cedmînê ser milê ciwana. Ev ciwanê ku niha rabin evên xwendevan ji me re dixtor lazim in, ji me re muhendis niha lazim in, ji me re mamoste lazim in, ji me re her kes lazim e niha. Her kes lazim e. Yanî heta em bêjin êdî hedad û necar jî astek xwendinê ji wan re êdî lazim e. Heta ku mesela kar bikin. Fe ez hêviya min ji her keçekê kurd ku dev ji xwendina xwe bernedê û xwendin bibe mebdeê wê esasî. Fe xelasiya jinê di xwendina wê de. Jin çiqa xwendevan bê ew qas em bijin mertebayê bilind e di civakê de. Bi rastî civak mesela wextê li yekî dinêrî fetkê karê wî, fetkê tehsîla wî ya ilmî. Çi şehade bi te re ye? Tu dikarî çi bikî? Te çi kiriye? Heta şehade nebê jî bes ino te çi kiriye ji mesela ji welatê xwe re? Jina ku nekarê tu karî bike ez bawer dikim tu cudayê jî nîne. Belê gotina te ya dawî ye. Ez bi xêr hatina radyoya Hêvî FM dikim ser vê bernameyê. Spasiya wê dikim. Navê bernameyê jî Jin Dikare û bi rastî jin dikare her tiştî bike. Daxwaza min ji her jinek û ji her keçekî ku xwe nas bike, taqatê xwe nas bike, bizane kî ye û çi ye û çi jê tê xwestin. Ev welat hêviya me ye ku em tê de kar bikin û seeta xweş. Belê em gelekî spasiyê te dikin. Serçavan, bi xêr hatin û xebat xweş. Belê guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Jin Dikarê ta xelekeke dîn bimîn di xêr û xweşiyê de.